Terbiya Xwedê. Gava ku em ji daxwaza Xwedê dûr dikefin, divê em ji vê rastiyê piştrast bin ku em zarokên wî ne. Gava ku em di jiyana xwe de dîsîplîna wî dijerbînin. Dîsîplîn ne xweş e, dema em behsa vê prensîpê dikin, hêstên tehlîhev û bervajî hene. Bi rastî li ser hesabê kitêbê pîroz terbiye bi êş û her kes li ser vê yekê razî ye. Lê di heman demê de aliyê duyem û dîsîplînê ew e ku ew dilteng e û ev tişt e ku em di nameyê ji Îbraniyên re li ser vê mijarê dipeyivin dadibînin û nivîskarê nameyê di destpêkê de Mesîh wekî mînak bi nav dike. Di beşa 12 ayetên 3 û 4 de paşê bifikirin yê ku ji ber dijberiya gunehkaran li hember xwe bi mebesta cesûsa bi vî rengî sebir kir, da ku hûn newestin û di janê xwe de sis bibin. Guneh. Li vir nivîskarê namayê behsa du çavkaniyên terbiyeyê dike û ev jî bi mînaka Îsa ye bi ku berxwedana gunehkaran, berxwedan, dijberî û çewsandînê rê rû bi rû maye ku di dawiyê de bû sedema xaçkirina wî li ser xaçê û rijandina xwîna wî. Lê çavkaniya duyemîn ku Îsa pê re rû bi rû maye di vê hevokê de Kurtkirin. Wê hê li hember xwînê li ber xwe nedaye û li hember guneh têdikoşê. Ma Îsa li hember gunehan li ber xwe da? Îsa li hember jerbandinê li ber xwe da. Încîl me hîn dike ku Îsa gelek û di her tiştî de hat jerbandin. Û her çend ji me re zehmet e ku em vê yekê fehm bikin. Îsa li hember gunê li ber xwe da û nivîskarê nameya ji Îbraniyîn re dibêje ku Îsa mînaka me ye û ku wî guneh bi ser ket û ew hemî van dijwarî û êşên ku bi vê êşê ve girêdaye di şiklê xwe yê mirovî de têk diçe. Û ji bo ronîkirina vê fikrê nivîskarê Îbranî behsa emriyan hişyarek ji peymana kevn dike û çavkeniya wê pirtûkê metlok e dema Silêman kurê xwe hîn dikir û terbiye dikir, di nameya ji Îbraniyên re beşa 12 de dibêje ayetên 5 û 6. Te şireta ku ji we re wek kuran dipeyive ji bîr kir û vaye kurê min gotinên Silêman ji kurê xwe re. Şireta Xwedan kêm nehêle û gava ku ew li wî hêlatîne dilteng nebin. Çimkî yê ku ji wî hez dike Xwedan wî terbiye dike û her kurê ku ramûs dike li qemçiyan dixe, mesel ew e ku Xwedê bavê me ye û me terbiye dike. Piştî vê yekê ew di ayeta 7 di vê ramanê piştrast dike û dibêje, Heke hûn dikarin terbiyayê hilgirin, Xwedê we wek kuran dike. Ma kijan kur ji hêla bavê xwe va nayê terbiyekirin. Lê eger hûn bi ezab bin, dema ku hemû bibin hevparê wê, hûn heram in û ne kur in. Paşê bavên me hebûn, ku laşê me terbiye dikirin û em ji wan ditirsiyan. Îcar ma ev ji bavê ruhan zêdetir nebin? Em dikarin bêjin. Ji ber ku wan çend rojan li gor razîbûna xwe em ceza kirin, lê ev yek ji bo berjwendiyê ye, da ku em bibin hevparê pîroziya wî. Ev ji derveyî daxwaza wî ye. Û ev yek dilteng e, ji ber ku mebesta ezabê Xwedê li me ye. Her dem hez bike û ji bo ku me vegerîne daxwaza wî. Piştî vê yekê ew berdewam dike û li ser emrî hişyariyek ji Peymana Nû Îbranî 12 ji ayet 11 heta 10 3 dipeyive, lê hemî dîsîplîna heyî ne ji bo şahiyê, lê bêtir ji bo xemgîniyê tê dîtin û kes nikare li ser vê yekê li hev neke. Lê di dawiyê de jên ku di wê de hatine perwerdekirin ji bo aştiyê fêkiyek rastadariyê de dayîn. Ji ber vê yekê destên sist û çokên xwe yên sist rast bikin, ji lingên xwe re rêyên rast çêkin da ku lal neşke lê qenc bibe. Û ev hevoka ji lingên xwe ra rêyên rast çêkin, ayetek ji kitêba Metelok beşên sê ayetên 5 û 6 tîne bîra me, Bi hemû dilê xwe bisepere Xudan û xwe nespêre têgihîştîna xwe, bizane wî û ew rêyên wî rast dike û ev ayet nêzîk e ku rêyên rast ji lingên wî ra çêbike. Ev berpirsiyareke mirovî ye lê di dawiyê de Xwedê de ji tehlêveya hêjayê de di nav bera rola Xwedê û berpirsiyariya mirov bi kar bîne. Û ev yek me digihîne pirsek ji bo fikir û sipandinê. Em çawa bersîvê didin bawermendên ku tevgerin ku di Încîlê de qedehe yê dikin lê dibêjin ku ew dizanin ku Xwedê reftarên wan diperjêrîne ji ber ku ew niha bextwartir in. Dema ku em bersîva vê pirsê didin, werin em li çarçovoyekê berfihretir binerin. Vê bersîva vê pirsê da dil çarçovayiya prensîpa terbiyekirinê Xwedê ya li ser me da beldar û hêzçiyar bin. Ji aliyekê ve em dibînin wek nîmûnê di nameya ji Korintî re ku Pawlos gotiye ku hin kes di nav gunê de dijin heta ku ew nexweş bûn û wî jî got ku gunehê wan ewqas mezin bû ku ew mirin. Di rewşa me de Divê em fem bikin ku mirovên pir baş û dîndar hene, lê tiştên xerab tenê serê wan. Ji ber vê yekê em nikanin di her rewşê de wekî nexweşiya laşî, êşa derûnî an her nexweşiyek din kesek dadbar bikin û divê em hişyar bin di gotin û kirînên me da em nikarin bibêjin ku bê guman guneh Di jiyana mirovê ku di êşê de heye û Xwedê destûr daye ku wisa bibe. Ev zulmek pir dijwar e û dadbariyek e ku em nikarin ji kesî re bêjin û dibê ku bi rastî ev daxwaza Xwedê be bi awayekî ku em fehm nakin lê em nikarin dadbar bikin ji ber ku em ne hêniyên jiyana mirovan û razên Xwedê nizanin pîlan daxwaza wî ji bo wan. Gotinên Pawlos di nameya xwe ya ji Korentiyan re mafê kesî nade ku kesên din mehkûm bike û dadbar bike ku zehmetiyên ku mirov tê re derbas bibe ji ber gunehên jiyana wî ne. Ji aliyê din ve û di çarçovayê prensa medîlasyon û sepanê de li vir em çawa bersîvê didin bawermendên ku bi rengekî ku ji hişyar bin û Încîl qedexe dike. Lê dibêjin ku ew dizanin ku Xwedê qebûl dike tevgera wan ji ber ku ew niha dilxweştir in. Pêşî divê em piştrast bin ku ew bi eşkere di Încîlê de qedexe ye. Ji ber ku hin mijarên ku li ser wan nakokiye hene û di mijaran de jihê azadiyê heye. Lê ger tevger ji her jiyê gumanê wêdetir qedexe be, wê çaxê divê em wekî birayên bawermend bêyî şert û merc bi kesî bi hezkirinek mezin qebûl bikin, lê em her wiha mirov bi hezkirinê hişyar bike û şiretan bike da ku ji bo vegerê li daxwaza Xwedê bibe alîkar. Û em vê hevsengiya xweş di Romayî serê Pazdan di da dibînin gava ku ew dibêje, ji ber vê yekê hevdu qebûl bikin, çawa ku Mesîh jî em ji bo rûmeta Xwedê qebûl kirin. Û li vir ew bi bawermendan re dipeyive û paşê ew dibêje, Em dikarin hevdu hişyar bikin û ev hezkirina Încîlê ya rastîn ew e ku alîkariya kesek bike ku vegere daxwaza Xwedê. Were em vê prensîpê dîsa bixwînin, gava ku em ji daxwaza Xwedê dûr ketin, dama ku em di jiyana xwe de ji fayê didin û dive em ji vê rastiyê piştrast bin ku em zarokên wî ne. Ne di asta kesanê de jî ne bi niyet reyekê nerast domand. Wijdandinê me ji me re dibêje ku em li derveyî daxwaza Xwedê ne. Dema ku em ji daxwaza Xwedê û têkiliya xwe ya bi wî re dûr bikevin, ev bi serê xwe ji bo me disiplînek e. Bêguman kesên ku wijdanê wan pir hesas e, divê hay ji xwe hebin ku ji ber hesasiyeta xwe ya zêde hestik derewîn ji daxwaza Xwedê dûr nekevin. Dibê ku ew bi rêberek Pêbawer şewîr bikin ku ji wan re dibe alîkar ku fêm bikin ka di jiyana wan de çi diqewîme. Wek me dî serî de got, dîsîplîn dibe sedema hestin têkel û berovajî hinekan ji hêleka vî dibe êş lê ji hêla din ve diltenîk e ji ber ku ew delîl e ku em bi rastî zarok in ya Xwedî.